ez mawsişa dîwara me ji bo pirtûka çand û sinc navîn dido. Îro waneya me li ser baweriyên civaka xwezayî ye. Xwe li vê derê berî her çiyê min naz bikin ka em bêjin baweriyên civaka xwezayî yan jî a kilanê bi kîja rengî çêbûye, hêdî hêdî em pêre pêre derbas bibin, em ê bigihêjin animîzm, em ê wê jî şîrove bikin. Ji xwe berî her tiştî ji bo em qala çêbûna baweriyên civaka xwezayî yan jî kilanê bikin. Ji xwe civaka xwezayî de hebûnên ku mirov bi destê xwe çêkirin yan jî afirandin, ji xwe bi rengekî pîroz lê dihat nirîn. Li gorî wê jî ev dibe sedema ku hestên erênî pêş bikevin li cem wê kilanahanê. Mirov digihêje astekê ku hizir û hestên xwe bi hev re bixebitînin. Derdora xwe zindî dibînin. Çanda mirovan di wê demahanê de êdî pêş dikeve û ew bi hevrebûna wî hestê hanê û em bi hevrebûna ew ramanên wê kilana hanê êdî dibe bingeha em bêjin baweriya wê kilana hanê. Ji xwe wexta ku em bêjin kilanek hebî yan jî kesin li hevdû kom bûne, ji xwe di hundirê wek civakekê yan jî xwezayekê wek ew civaka xwezayî di wê demahanê de buwa şert û mercên giran û zehmet, ew asta fikra mirovê di wê demê de êdî ew tiştên ku bi destê xwe diafirandin yan jî ew tiştê ku bi destê xwe çê dikirin wek tiştekî pîroz li cem wan dihat dîtin, hem jî ew tiştên bi berhem, ew tiştên ku ew qasî fêdakê dide wê civaka hanê, ew lawirên ew qasî bihêz got ticarî û nikarî bûn îna bikujin, ev her tiştek ji wana wek sembolekê em bêjin hêzê tê dîtin, wek sembolekê xêrê em bêjin tê dîtin. Li vê derê ji xwe jindayîk jî pêş dikeve wek xwedawendekî kesekî ku jiyanê diafirîne, ji ber ku asta em bêjin fikra wî mirovê hanê çawa mirovik karibe hebûnekê berdewam bike, ji xwe tiştekî gelekî pîroz e. Ew xwezaya derdor zindî dihat dîtin ji ber sedema ku ew hebûna hanê, ew xwezaya hanê di hişt hebûna wan mirovê hanê berdewam bike. Êdî mirov bi saya wa lawirên han ê ku ji wana fêr dibin, ew xwezaya ku jê dixwin hebûna wî na berdewam dike. Ji ber vê yekê ew qat tiştê hanê hem ji aliyekî de wek rengekî pîroz dixatin dîtin, ji xwe li gorî wê na jî ew qas baweriyên ev kilanê hanê ê ku hebûn ji xwe bi vî rengî çêdibû, hem ji aliyê lawira de hem ji aliyê em bêjin xwezayê de. Li vê derê tiştekî din ku em bêjin erênî bû di hebûna yan jî di çêkirina em bêjin baweriyên civaka xwezayî ji xwe tiştekî gelekî bingehîn bû. Ew tiştê hanê jî çi ye? Wexta ku ev qas mirovê hanê bi eynî fikir yan jî bi eynî em bêjin raman dixebitin, li vê derê çi dibe? Wek riyekî ku tê bimeşin bi hev re êdî çê dibe. Yanî her yek li gorî xwe, li gorî fikra xwe, li gorî baweriyekê ku ew pê bawer dike yan jî her yek bi aliyekê dinar. Na, ew kilana hanê êdî bi yek bawerî ji xwe bi yek çandê, bi yek sincî bi hev re dixebitin, ji xwe di taliyê de çi dixwazin, kam nebe ew kilana hanê tiştê herî baş jê re çi ye, wî tiştê hanê dikin. Yanî li gorî bercewendiyê ew kesên han, ne kesayetî, yanî li gor em bêjin bercewendiyên kilanê bigiştî. Ji xwe em ê ana qala animîzmê jî bikin. Ji xwe animîzm wek têgehekê, ji xwe ew têgehekî latînî ye, ji hêla antropolojî ê îngilîzî Edward Taylor hatiye binavkirin wek cara yekem. Li vê derê animîzm ji me re qala çi dike? Me got ew mirovê di dema berê de çawa derdora xwe yan jî xweza yan jî her tiştê derdora xwe ji keviran, ji dara, ji lawiran her tişt wek rengekî zindî û pîroz didîtin. Ji xwe animîzm tê vê wateyê.
وقتا گم قال آنیمیزم دکن یعنی هر تشتی در دورامه جی کوران جی داران جی لاوران جی شیناتی جی هر تشتی گوهی ام بیج دنبا خدای ده یعنی جی در دورامه خودی رحه تشتی کی زندی لگوری ونا او کسی گود جواکا خدایی ده بری گودار کی جکن یعنی جی بری گولاوره کی شرجکن لیبورینا خواجه دخست جبر بو از حاجتی تام یعنی جبر بو پیوستیام بتهی وقت بیشین وی داره هانی جیدی که شوا جیک ام بیشین وقتا گوداره کی جیک گرگ دار او داره هانی جی داره کی حشک به نداره کی ام بیشین زندی به جبر بو یعنی تشتکی قدر خبول جمعنا جبر به کی او خزایا در دور یعنی جی اف تشتین در دور وانا کو او لاورین گوجوا دبو جا خزایا گوجی دخوار اف همه زندی ده دیدن دوی داریم دیگهجن داویه وانه اخوا ام پرسه نرخاندنی جی چاره سر بکن شخوا پرسه نرخاندنی تنه پرسه که او پرسه هنه جمرد بیجن جیانا جواکا خوزایی لیکولیم بکن شخوا دریا بیجن هگر انترنتی ده بی یعنی دریا پرتوکا ده بی هم کارن لیوه گرن پرسه اخوا چاره سر بکن لیکولیم نکی سر چه که هگر تا پرسه وجه هبن دندر انترنتی ده هم کارن جمع بپرسن و در وانه هم بداوی ده ببینید خیر خوشیده